Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve usalli ve usellimu ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ema ba'du xuşk û birayê ezîz. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn berê me bidite wê rekê ew ew pêş me razî bitin û me sitirînitin. Ji qeda û belayê dunyayê parêzitin li dunyayê jî li qiyametê jî. Em ji wan mirova bîn, Ellezîne yestemî'ûne l-qewle feyettebi'ûne ehseneh. Ew ê di gul axivina Xwedê û Pêxemberî bibin, gul axivina xêrê û heqiyê bibin, bi diristahî û bi ciwanî li dî viçin. Misilmanê ezîz diyardeka çêbûyî di nav me de, ku ev heyameke di nav Kurdistanê de û li hindek dewletê dîtir yê di alema îslamî û xerbî û xeyrî wana ku Nimayîşkirin an jî pêşandana wan kiçkan e evêt evêt hîcabî dikine ber xwe, dersokê dikine serê xwe ku sada an pizara kanê ya baş an xirab e, çi başî dixwe hene û çi xirabî dixwe hene. Bêşik e her mirovekî îltîzamê bi ewamirê Xwedê Teala bikitin, fermanê Xwedê Teala û pêxemberê wî Muhemmedî sallallahu aleyh weselem e em destxweşiyê lê dikîn. Bi her munezemeka bitin bi navê Munezemêt Misilman e ku harîkar û piştevanê di van kiçê tenê, xwişkê tenê û deykê tenê bin. Hîcabî û emrê Xwedê li ber wan şirîn kin, em destxweşiyê li wan dikîn û duayê di xêrê bi wan dikîn. Û di bîra wan îne vel hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem e ku Îmamê Muslem ji Cerîrê kurê Ebdullahî radiyallahu anhuma dibêjitin, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem e gotî ku timametiya hedîsê ye, Men senne fil îslamî sunneten heseneten nîne mirovek di îslametiyê de rêk û rêbazeka dirist ya xêrê derê xitin, wekî vê gavê meselen teşcî'kirina xelkî, paldana xelkî bo xêrê û başiyê, bo dergehê di xêrê, bo hîcabî û stareyiyê, bo cilkê şer'iyê jinkê. Fe'umile biha ba'dehu. Nîne mirovek kar bikitin bi wî tiştî ew ê te derê xistî piştî mirina wî an heta di saxiya wî jî de. Yanî piştî ev suneta hanê derê xistî wî mirovî hindek li dîv biçin vêce mirovek bi, 100 mirov bin, 1000 mirov bin, milyon mirov bin. Ew rêka dirist ew te derê xistî ew ji li dîv biçin. Kutibe lehu mislu ecrî men emile bîha her kesekê wî karî bikitin yê xêrê û başiyê ew ê te kirî û nîşa wan day. Ew ê te neşir kirî û belave kirî, ew ê te komênt û te'lîqê ser nivêsay, ew ê te bo hevalê xwe firê kirîn heval yanî karê xêrê bo hevalê xwe firê kirîn. Her kesekê li dîv biçitin û emel pê bikitin, xêra her kesekî dê ê te nivêsînê bo te, bê ku xêra wan kêm bibitin. Yanî meselen Kiçkekê bi karê şirînbûna hîcabî li ber kiçkê dîtir û hevalê dixwe li medresê, li dewamê, li sîkê, li erda mirovê dixwe şirîn kir. Êkî kire ber xwe, duwa kire ber xwe, çara kire ber xwe, sada kire ber xwe. Xêra hemiya dê tenivêsînê bi wan jik û zaîden xêra hemiya bo wê ew ewilî dest pê kirî û ev hîcabê hinê li ber wan şirîn kirî. Ti herfeka Quranê nîşa êkî da, ewî kesî nîşa xeyrî xwe da. Bîne sed û bîne milyon xêrahemiya dê te nivêsînê û zêdebarî xêrahemiya bo wî kesî jî dê çitin evê ewilî ev xêre û herfe nîşa xeyrê Xwedayî. Wela yenqusu min ucurihim şey'un bê ku xêra wana kêm bitin. Yanî mesela her yekê gihişte xêra xwe her yekê 100 xêr gihiştinê û piştînge her yek ji wana 100 xêrê wan çûne teraziya yê êkê de ewê bûye egerê ewilî ku ev xêra hinê berbelav bitin û şîrîn bitin. Ev e bû karê xêrê ya bi şiklekî am. Ev hedîsanê sebebê wirûda wê ka ji ber çi hatiye rîwayetkirinê û hazirbûnê. Hindek mirov hatine nik Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem cilkê wan diryayî bîn, bê serûber bîn, feqîr û hejar bîn, Pêxemberê Xwedê ev hedîse gotî. Yanî teşcîa xelkî kir ser xêrê û başiyê. Wextî Pêxemberê Xwedê Tecrîa wan kirî, hewla wan dayê ku xêrê û başiyê bikin, xêr û sedeqê digel van feqîrê tenê bikin, ew ê di bê cilik, ew ê di bê hal, ew ê di birsî, ew ê di xas, îna new'en ma ew ê di hazir zîka dest nehavête xêrê. Heta mirovek hatî kulmeka xêrê an nîveka kulmê jî, yanî bi diristayî destê tu jî tijî nebîn. Qesbê dibê serober havêt newêrê. Malê wî hind bî. Îna xelkî dadîf. Helî bavî qesta xêrê kirî yê cilik înayn û yê betanî înayn û yê erzaqî înayn ka çi hebî wê xitî pare hebîn heta du komêt mezin jî çêbûyn destpêkê navçavêt pêxemberî têk çûn sallallahu aleyhi ve sellem bêzewq bî a ji ber vî dîmenê henî piştî ev komêt mezin dîtîn ji libasî û erzaqî îna gelek keyfa pêxemberî hat û û bişkujî a girnijî îna ev hedîsanê gotî Men senne fil îslamî sunneten heseneten yanî ew kesê xêrekê di îslametiyê de bînte wicûdê rêkekê rêbazekê nîşa xelkê biditin dê xêr gihte wî jî ku her kesekê li dîv çitin dê xêr gihtî. Bi eksê jî xwişk û birayê ezîz yanî min hindek dîmen dîtin şiwana ev kiçkê tenê ew ê berî hîngê meselen li medresa, li kulliya, li malê dixwe, li kulana Libasekê şer'î di ber wan bî, dersokê serê bî, piştî têkiliya hindek hevale kirîn, evêt îmana wan sist û xaf, evêt new'en ma dîrî Xwedê, evêt 24 saete berê wan el filma û helqa û evêt rîsatiyê haşe, ewan jî dersoka havêtî, ewan jî cilkêt xwe yêt kurd kirîn. Yanî hindek ji wana îyazen bîllah eyalê bisurmana ye. Yanî heta wisa hate guhê di me ku hindek ji wana heke tenûret ber bitin, tenûrêt xwe, Til dine serî eyb nebitin haşa da pêtwan derkevin. Ya ji pantaronê pêya di pantaronê rabin delingê tuyî vecemînin pêxemet hindê da gozekê wan derkevin. Webe şer'en heram e. Cilkê jinkê cilka bisurman, xwişka bisurman, deyka bisurman ve cilkekê berfireh bitin. Yê stîr bit new'en ma. Ney tûley bitin ku leşê wan haşetê ve derkevitin. Yê stîr bitin. Yê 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 dirêj bitin, fireh bitin, rengekî wesa bitin ku ji dîr ve xelk çavê wan lê nebitin. Vitiya parastî bitin, pirçê wê vit ve şertî bitin. Ev emrê Xwedê ye. Jinka musulman melîke ye. Jinka musulman an jinik ame teneke xwe parêztin. Yanî ya qeşeng e, ya keşxe ye bi emrê Xwedê. Ev keşxetî û husn û cemala xwe ke pêş çavê gurga kir, haşê hirça kir, heywana kir, her mêş û moreka ha bitin dada ser, ev hingê qîmetê wê dê kêm bitin, qîmetê wê namînitin. Piştrast bin, ew jinka gelek haşa hind diya rîstir bitin, qedr û qîmetê wê bê qedirtir e, bê qîmettir e. Hindê jinka parastî bitin. Di qedr û qîmetê wê gelek geleka berz û bilind bitil dinyayê jî li qiyametê jî. Di bîra wan mirovayî înim ewêt ewêt xirabiyê di nav xelkî de belavet kin. Evroke ev sale dersok bî, sala dîtir çû medreseya bê dersok, kulliyê bê dersok. Eve eve yanî ya biya diyardek tu nabînî li medresekê îlla sê çarek, neh dehek, bîsîhek bi dersok bin ema pitiriya wan bê dersok in an cilkê ne şer'iyê di ber wan. Û em ê behsî wan dikin ev ê bisurman teb'en. Û ev e cerîme ku tawaneka mezin e derheqê Xwedê û û û di muctemeyê de tête kirinê. Çike ke ev e bî diyardek. Ew mirovê çine medarise û kulliyat û camîata û sîk û bazara û erdê team pêş çavê di mirovê xerîbê di biyanî dersokê serê wan nebitin, cilkê wan neyê bisurman bitin an haşe modelê rîsatiyê derketî. Havîn e. Eva henê bila bîra xwe qiyametê bîn te ve, bîra xwe mirinê bîn te ve, bîra xwe wî kifnî bîn te ve. Ev kifnê, evê evê zivir, evê evê spî, evê kamil leşê wê heta nav çavê tu jî kamil tê te dapoşînê û û dê wekî betaniyekê hemiyê tê alînin. Bila bîra xwe wan roja bîn te wextê bi tenê çinet çinet qebrê xwe de ew başiyê tu wê kirîn, ew hîcab û sitareya wê dê bi te mifayê wê di qebrê wê de. Bi Xwedê ne hevalê te an hevala te Ne dê bavê te, ne kes û karê te, ne miletê te, ne eşîra te kes faydê te nakitin îlla ew nebitin ku te îmana gel xwe birbitin, emelekê salih gel xwe birbitin. Ew kesê teşcîa xelkî dikin ser xirabiyê, dê bîra wan li timametiya hedîsê înim ku Îmamê Muslîm rîwayet kiriye, ji Celîlê kurê Ebdullahî dibêjitin, Ve men senne fîl îslamî sunneten seyîeten nîne mirovek rêk û rêbazekê, vîdeoyekê, stranekê, rîsatiyekê haşe, modelekê heram, Tu bîniye di nav mujtemekî de xelkî li dîv biçin, gotî feumile bîha be'dehu piştî wî, yanî piştî wî neşir kirî û xelk li dîv biçin û teşcîa wê bikin, gotî kutibe eleyhî mîthlu wizrî men emile bîha we wî yanî her kesekê li dîv biçin. Dê gunaha hemiya ête hesabkirinê bi wan e, zaîden gunaha hemiya ka çend e, dê çite teraziya wî kesî de wê bûye eger û sebebê neşirkirin û belavkirin û tecî'kirina vê xirabî û gunehê û heramiyê. Wela yenqusu min ewzarihim şey'un Çi ji gunehê tu wana kêm nabitin. Yanî herekê mesela milyon guneh bi wan hatine nivîsînê. Ka çend mirov in, hend milyon guneh bû yê êkî hatine nivîsînê evê bi karê gunehê û neşirbûna gunehê te'lîqekê pê re bûy. Lewma dê bîra we înne vel ayeta Quranê Xwedê Teala dibêjitin, Ve te'awunu alel îth ve te'awunu alel birri we't-teqwa. Bi hemî şikla bibine harîkar û piştevan û hevalê xêrê û başiyê. Neşir kin, belave kin, tecî'ê bikin. Hevalê te ye, kurê te ye, xwişka te ye, dayika te ye, bavê te ye. Nivêjê, rojiyê, taetî, hîcabî, exlaqî, rehmê, dilovaniyê, destpakiyê, karpakiyê hemî nîşan bidin. Wela teawenû alel îthmî wel udwan, nebine harîkar û piştevan û dardestêt xiraba, şeytanî. Çi şikla harîkariya xirabî neke. Dayika te bit, bavê te bit, miletê te bitin, eşîra te bitin wextî xirab in, Ne bi harîkarê wan e. Hindî tu bişî harîkariya wan başiyê bike bes xirabiyê ebeden tu ne mecbûr î bîye şirîkê gunehê tu wan a. Li qiyametê jî şermizar bîn û di qebrî jî de şermizar bîn û li roja qiyametê jî em şermizar û rîreş bîn. Em jî teşcîa wan kesa dikin ev ê dibine harîkarê di xêrê û başiyê û wan mirova hişyar dikin ji xirabiyê. Ev ê xirabiyê belavet dikin, çi bi rêka înternetê bitin, çi bi rêka televîzyonê bitin, cerîdê bitin, mucellê bitin, nav civakekî bitin. Em we hişyar dikîn ji xezeba Xwedê, çikî Xwedê Teala dibêjte me, Innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fîllezîne amenû lehum ezabun fîddunya wel-axîretî lehum ezabun elîmun fîddunya wel-axîretî wellahû ye'lemû we entum la te'lemûn. Sûret Nûr. Mena ayeta Quranê ew kesê tarîkar û piştevan û heş hindê dikin ku fahîşe û kirêtî û xirabî û guneh, taybetî gunehê mezin navbeyna xelkî de belave bin, Taybetî navbeyna jînka de gotî mizgînî bi wan bitin bi agirê cehenimê ezabeka êşê li dinya û qiyametê. Xwedê dizanitin ew nizanin. Û fi'lan jî gelek mirovê teng bûne harîkar û piştevanê di xirabiyê, xirabiya di nav mala wan de derketî. Dilê wan ê nexweş bî. Ya xwe întîhar kirî. Malê wan ê ji bin çûy. Sumeet bi wan nemaye. Ji Xwedê dixwaz Rebbil Alemîn tewfîqa me hemiya bo xêrê û başiyê biditin, me ji xirabiyê gunehê parêzitin, ew kesê bibine harîkarê di xêrê û başiyê Xwedê harîkariya wan bikitin, ew kesê dibûne harîkarê di xirabiyê û xirabkirinê Xwedê Teala wan bi hîdayet bînitin, heker hîdayeta wan nebitin Xwedê Teala bela wan ji me jî vekitin, ji wan jî vekitin û mujtemaatê me yê kurdî û misilmana ameten vekitin. Heta peyveka dî û careka dîtir dê wehilne jêr çavdêriya Xwedayê mezin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.